Zaxoyî ji wan bajêran e ku hejmareke zor ji cihên şînwarî lê hene ku digihene 112 cihan. Xelkê vî bajêrî dibêjin roj bi rojê ev cihên şînwarî berew nemanê ve diçin ji bêxwedanî. Ji ber ku tanoke çi ji van cihan nehatîne parastin û nîjenkirin û dîrok li bajêrê Zaxo berew nemanê ve diçît. Tefsîke qedîm e û gelek qedîm e Zaxo de û ya Hozin Bey ev yanî mola Hozin Begê ye û qedîm e û xwedî çi giringîya wê pê nîne. Înê dibînî sîkeke vê diye û ev xwe dewletê di alemê wan de asara gelek qîmetê xwe yê hey. Vê di guhdanek lo bo hebitin. Bes em berê xwe dinê hindî wê vetir ev sîka henê pîstir e û kes guhê xwe naditê û bê xudan e wek bê xudanek e. Ev sîka her sîkekî kevn e. Bên firehî ye. Ya kevne zemanê begî û hêj wê vetire ji bi sedan salan e. Vê cem divê tena ev sîka parêzitin. Ne bes sîka me, nema bajarê Zaxo hemê wekî pira beriye wekî ev qişla heye, qişla me ya Zaxo. Me divê divê parêztin. Li ser vê çendê me xwe gihande bingehên şînwaran li bajêrê Zaxo. Belê derket xemên wan ji yên şînwaran zêdetir in. Ji ber ku bi tenê jûrek digel pênc karmenda hene û nebûna bûdceyekê taybet. Belê em lê xwe danîn. Heta nû ke em ya ji me hatî ew dikanê sîka kevin em nahêlin xirab bikin. Çunku tiştekî keltûrî ye wekî tiştekî şînewarî em sehet kînê bi bajêrê Zaxo me nevit em ji dest bidîn. Yek ji wan egera heta nû ke ve 10 sal e li Zaxo bingehê şînewara vebî. Em ser rêveberiya şînwarê Dihukê ve ne. Me çi bûdce twasal nînin bûdcek taybet hebitin em van şînwara xwe mal kîn û em bikirin. Çunku di yasaya şînwara de vêt ev yasaya şînwara vêt ew cihe cihê keltûrî bitin. Exleb yê keltûrî ne çunku cihê şînewarî ne cihê keltûrî bêne xwe malkirin îstîmlakirin şînika şînewar şêtin destkariyê tê de bikitin bo nûjenkirinê bo çêkirina wê. Li hemî welatan giringî bi cihên şînwarî dihênedan. Ji ber ku keltûrê gelan e. Lê weko xelkê bajêrê Zaxo dibêjin li vî bajêrî cihên şînwarî dinalin ji bêxwedanî. Dihête zanîn ji sercemê 112 cihên şînwarî li sinorê qeza Zaxo bi tenê êk cih dihête nîjenkirin ew jî pira delal e. Ku ev e nêzîkî salekê ye kar tê de nehatiye kirin ji ber nebûna pareyî. Ji navbirina çend parçe şînwarekan li parêzgeha Mûsil bû bas li dezgahên ragihandinê yên cîhanî bi giştî û yên kurdî bi taybetî. Lê xelkê bajêrê Zaxo dibêjin, Şînwarên me roj bi rojê berew nemanê diçin ta ku nûke hîç kesekî bas lê nekiriye û xwe lê nekiriye xwedan. Zêrevan Gulî, Kenalê Badînan, Saat, Zaxo.